Li bajarê Hesekê li ser pirsgirêka avê û kehrebeyê pirsgirêkeke din lê zêde bûye. Li Hesekê krîza banzînê derketiye holê û ev made nirxê wê jî pir buha bûye ku ji 100 lîreyê Sûriyê bûye 210 lîreyên Sûriyê. Her wiha li gaziyan nayê peydakirin. Ev yek bû sedem ku xwediyê taksiyan nema kar bikin û gazinên xwe dikin û daxwaz ji rêveberiyê dikin ku nirxê banzînê erzan bike da ku bikaribin debara jiyana xwe bikin. Hevserokê Komîteya Sotemeniyê li bajarê Hesekê Şiyar Hiso ji Rojava TV re axivî û da xuyakirin ku di ew di nava hewldanan de ne ku madeya benzînê ji xelkê re peyda bikin. Taban ji bo ezma banzînê banzîn ji 13 meha şeşa heya tarîxa 26 meha şeşa li bajarê Hesekê qut bû. Di vir de me daxwazî ji Satkobê kir. Satkob digot made paqiş tune em bişînin. Me daxwaziya banzîna a super kir. Banzîna super taban bi sud û dehayê. Banzîna adî bi sedî ye. Di vir de îşkalî çêbû miletê me got esarê ê wek dibê mehruqata bilind bûyî. Ti esar bilind nebûne. Di vir de banzîna me adî nedihat a bi sedî banzîna super me ewidand bi sud û dehayê. Ez ma banzînê jî taban wek min got demekê li me qut bû ana sehrîc sehrîcek rojê ji mir tê. 22 gazî li ba min in. Mentiqa Hesekê berfirî ye, gundê wê pir in, mentiqê wê mezin in. Di vir de yanî fetra qut bû û wek tu bêjî banzîn ana sehrîc rojê sehrîcek ji mir tê. Di vir de em nikarin qedayê ser ezmê bikin. Em ana wek tu bêjî em tensîqa xwe bi Satkobêr dikin. Soz merdan û banzîn wê pirtir bibe. Di nefsa wextê de mazot jî taban mazot û banzîna em jî ne her rotê. Ke kelîcanê mehruqata rok e rok na made ji mer tê. Di vir de mesela gava ku mada kilmik çend rokî kêm dikeve yanî nayê ji min re.